جه دسپیکا شر دنافبرا اسرائیل و حماس ده هستین دجی جهوان آنکو انتی سمیتیزم و ترساج مسلمانان آنکو اسلاموفوبیا لامریکا زیده بویا افدیار ده لهر دوره درکتی هولی لجهه کی کو باوای کی برچاو خدای پیش زانینگه هن لگل زیده بونا وان دیاردن بهتر جی نقاش لسر آزادیا دربرین لامریکا زیده دبن بتایبت کو دستور امریکا باوای کی اشکره وی مافی دپارێزە ئەف راپۆرت بێتر ئاگاهیان دەربارەی ئازادیا دەربڕینێ di çarçovەیە şerê Hamas û İsraîlê de dide. Azadî bi giştî cihekê berçav di nav destûrê Amerîka da digire tevî ku azadiyên sereke nebeşek bûn di nav yekem destûrê welat da ewa li sala 1781 hatî nivîsîn. Lê piştî 10 salan 10 bendên dî yan guhorînên dî li ser destûrî hatine zêdekirin ku bi navê qanûna mafan tên naskirin. û têda rêgiriyê li Kongresî diket her qanûnekê pecerîna rêgiriyê li azadiya olî diyarkirina bîroboçûna û mafê xwînîşandanan û mafên din bigire. Guherînên destûrî ne tenê peyvên li ser kaxezê lê belku binyada sereke bû avakirina civak û dîmokrasiya vî welatî ye û tevî ku li gelek deman da desalatê zêdegavî bi behana parastina bihayan yan jî ewlehiya niştimanî kirîne lê berxwedana azadîxwazan û bi taybet piştî bizava mafên sivîl li salên 1960 da zêdegaviyên desalatê sinordar kirin. Herçend hemû Emerîkî li ser hemû peyaman rêk nakevin lê li gor destûrê welat her peyamekê bihayê xwe heye. Li vê dawiyê piştî şerê di navbera İsraîl û Hamas da careka din pirsa azadiya diyarkirina bîroramanan keftiye rojevê û zêdebûna destdirêjiyên girêdayî bi îslamofobya û dijayetiya cihiyan bi taybet di nav xwendkarên zanîngehên Emerîkî da bal kişande li ser vê mijarê. Li gor civata peywendiyên İslamî Emerîkî pitir ji 2000 zêdegavî bi ser alîgirên Filistîniyan her ji heftî meha cûtmehê hatine tûmar kirin û ji wan rêgirî li xwînîşandanan ku mafekî ji aliyê destûrî ve hatiye parastin. Li heman dem da rêxistiya ADL ku rêxistiyeka binav û deng e û li sala 2013 hatiye damezrandin û dijî belavbûna Kerbûkînê di raportekê da dibêje zêdegavî dijî cihiyan bi 4 beramber zêde bûyne û ji 2000 bûyeran li sala 2022 gehişte pitir ji 2000 destdirêjiyan. Sê zanîngehên mezinên Emerîka keftine berrexneka mezin li ser bêşiyanên wan bo rawestandina dijayetiya cihiyan û gotarên neheziya musilmanan. Mamostayeka zanîngeha Boston dibêje me pêdivî bi têgehiştina 1 û 2 heye. Bi baweriya min tiştekî giring me henda kiriye ew jî fêrkirina xwendkaran li ser gotara sivîl û çawa em digel yekdû biaxivîn lê dema em digel yekdû rêk nekevîn. Hendek mamostayên zanîngeha dibêjin xistina rûniyê li ser bûyerên zanîngeha dibe bibte derfetek bû danostandinan derbarê dijayetiya cihiyan û neheziya musilmanan û ya ji wê hemûyê giringtir parastina benda yekema destûrî ya parastina azadiya bîroboçûna û mafê xwînîşandanan. Ji bo em bêtir li ser zêdebûna asta antîsemitizm û herwiha îslamofobya li Amerîkayê biaxivin niha pisporekî vê mijarê li gel me ye. Daryl Johnson şarezaya tundrêbûna xwecihî li Amerîkayê wî berê wekû şirovekar li gel Wezareta Ewlekariya Niştîmaniya Amerîka kar kiriye. Daryl bi xêr hatiye vê bername me rêxistina ADL di raporteke xwe ya herî dawî de dibêje ku ji heftê cotmehê anku ji destpêka şerê di navbera İsraîl û Hamas de heta heftê berfanbarê anku heftê meha 12 bêtirî 200 yan 2000 bûyerên dijî cihowan li Amerîka hatine tomarkirin. Ev hejmar ya herî bilind e ji dema ku ADL dest bi tomarkirina van bûyerankiriye di sala 1970 nehan de gelo sedebên vê zêdebûnê bi awayekî dirêkt girêdayî şerê ku niha li rojhilata navîn çê dibe Daryl? Belê em bi salan li vî welatî zêdebûna antîsemitîzmê dibînin û şerê li İsraîlê ev yek girantir û gav bi gav zêdetir kiriye. Ajansên cîbecîkirina yasayên wîlayetan, xwecihî û federal rastî hejmarek gef û zêdegavî û êrişên ku em li vir li Amerîkayê dibînin bûne ku bi van her dû tewriyên komploya metirsîdar ên antîsemitîzmê û herwiha îslamofobiyayê ve girêdayî ne. Wekî ku hûn jî dizanin, piştî êrişên 11 Êlûlê me li vî welatî pileya îslamofobiyayê dît û ji wê demê ve ev yek berdewam e.
êrişên şewitandinê li dijî navendên ayînî bûn, li dijî sîxan û her wiha cihuyan jî êrişên gulebaranê bûn. Sîx bi şaşî wekû misilmanan hatin nasandin. Ev êriş ji aliyê kesên xwedîramanên nijadperest û antîsemitîst û îslamofobîk bi taybetî spîperest û netewperestên reş ve tên kirin. باشە یعنی لە ناو زانینگەهان بتایبەت لە سەرانسەری ئەمریکا زانینگەهێن ئەمریکی ئەف گەلێک بویێرێن ئەنتیسەمەتێکن بێژن یان دژی هەستێن دژی جوهان دەرکەتنە هۆلێ وڵالیە دژی وەکو تژی دەبێژە لە دژی مسلمانن یان دژی عەرەبان ژی ئاستا مەترسیان یان هێریشان زێدە بوویە. گرێدانا vêyekê yanî ji xwe ev vê demê bûye beşek ji nîqaşê jî girêdana vêyekê bi azadiya derbirînê li Amerîka çi heye yanî çawa divê rêgir werin damezrandin ji bo hem ev antîsemitizm û îslamofobya kêm bi belê heman demê de mafê Amerîkya jî were parastin ku beşek ji destûra Amerîkiya madeyekê ji destûra Amerîkî wî mafê derbirînê diparêze. Yeah, so in America, we have a constitution, and in the Bill of Rights, it gives people the freedom. ما لأمريكا دستورك هي ود بلغنا ما مافاندا أو أزادية أخافتني أزادية كومبوني و أزادية تشكلگرتني د باريزه أو هفسنگية كبر نازكه كو بجي كرنا ياسية دوي لوان مافان و أزادية سيفيل بنيره و ده همان دميده أمريكان لهمبر تندوتجيه بپاريزه. جبر ويكي دماكو أخافتنا آزاد گوتارا گفخوارنê ji çarçoveya giştî derdikeve û taybettir dibe wekî navên kesan an navnîşana cihekî ku tu dixwazî gefên xwe arasteyî wan bikî wê demê ew axaftina azad a destûrî dibe guneh û tawanbarî. Tişteke ku divê şîrovekar, efserên bicîkirina yasayê û ajan bi berdewamî ji bo wê hişyar bin. Ji ber vê yekê em pişta xwe bi raya giştî û ya taybet gerê didin, da ku çalakiya gumanbar ku em dibînin ragihînin. Ger te tiştek dît, tiştekî bêje. Ji ber vê yekê ev guhestin û tevgerin. Em lê dinerin dema kesek bi gotara nefretê û nîşandana wê yekê ber bi berhevkirina çekan û danîna gefên rasterast li dijî kes an cihên taybet ve diçe. Ji ber vê yekê divê em li ser asta giştî û taybet bixebitin da ku karibin hin ji van metirsiyan sivik bikin. Lê helbet gelek ji wan hene bi ser dikevin û êrişên xwe pêk tînin û ev jî xwezaya dijwara vê metirsiyê ye. Di meha hezêranê de rêveberiya Biden stratêjiya xwe ya niştîmanî belav kir ji bo bersivdana hember antîsemitizmê gelek xal tê hebûn helbet. لێ ئەم بەحسە حەزێرانê dikin û niha dawiya salê bi taybet piştî şerê İsraîl û Hamasê gelek guhartinê derketine holê. Di nêrîna te de wekû kesekî pispor divê çi were guhartin di wê stratêjiya han de divê çi element lê werin zêdekirin heta ku ka hikûmet li ser asta federalî wilayet û asta navxweyî karibe bi awayekî karîger yan karîgertir bersiva antîsemitizmê yan êrişên dijî cihuan wekû nimûne bidin. وەکە هون jî vê stratêjiyê dibînin ez hewildana serok ji bo stratêjiyeke wiha pîroz dikim ew berî şerê Hemas û İsraîlê bû. Ew nîşan dide ku me berê li vir li Amerîkayê pirsgirêka antîsemitizmê û îslamofobyayê hebû. Gelo divê em li ser vê yekê bêhtir çi bikin? Li şûna van pevçûnên di nava dezgehên federal de divê hemî bi yek dest hevkarî û alîkariya hev bikin. Lê di heman demê de giring e ku raya giştî tevlê bibe. Endamên malbatê, cîran, hevkar, dostên ku dibe van îdeolojiyên me tirsîdar hembêz dikin û hewl bidin wan bi hezkirin û dilovaniyê vegerîn nav civakê. Em dikarin li ser van mijarên cihêreng gotûbêjên aştiyane bikin û xelkê nerînên xwe yê xurt hene. Lê dema ev yek derbas dibe û gef li xelkê tê xwarin û plana êrişan dibe, êdî pêwîst e hêzên cîbecîkirina yasayê destêwerdanê bikin. Daryl piştî êrişên terorîst yên nehê 11 Septemberê tîmeke hevbeş di navbera hemû dezgehên hewalgiriyê yan jî dezgehên pêkanîna qanûnê li Amerîka hat damezrandin ji bo ku rê li ber yanî terorîzmê bigirin
و حطانا هاجي حطارا ديك كار ديك تدبيجد بين ها تشتكي دن يعني تشتكي وكوي ورا شيكرن حطاكو اسطا هفكاريه دناف برا فان دزگهن راگهاندني لامريكا شي ببا وهاجر هبجي زيادتر ببا. وەک چاوە پشتی 11 ئێلونێ دیت کۆمên xebatê yên cihêreng û hêzên erkdanê di asta federalî de hatin avakirin da ku hewl bidin nefreta ku li misilmanan hatî kirin û zêdebûna terorîzma navxwayî çareser bikin. Ji ber vê yekê ez piştgiriyê didim hebûna grûpên kar û berhevkirina hêzên erkdanê da ku çavdêrî û şopandinê û pêşniyaran bikin ka mirov çawa li vî welatî انتیسامتیزم و اسلاموفوبیای راوستینه. ده قانون امریکی ده خالق هيا ده سر اصلا فدرال هلبت کو تروریسم خوجهی دیس بیناسینه پیدکه دست نشان دکه لیت قانون تنه یان ت جزاکرین گریدایی و قانون تنه تدبیشه وایا سبب کو بهتر ایریش پیک ورن یا بهتر خلق نین جزاکرین یا جی قانون هن قانون گریدای ام بیجن توانین نفرت یا توانین کینه بسی وی کینه کو لهمبر ایریش کران و لبر کسی همبر کسی کو توانان دوی چارچوی دکن تراوی دکه. لأمريكا منها دو جور ياسه هنه كو بتروریزم نافخوایی را مجولن. هن ياسه لسر رول و برپرسیارین دناو آجانسین فدرال ده تین بریو برن وک جوره که ریزیکین دریده. از پر آلیگری یاسهین وهامه. جوره دویم اوه یا کتو بحثدکی کو یاسهین بهیس کرنا جزایانن. او هنکی ناکو کتره. جبر کو ریخستنین مافین سیویل دبیجن یاسین هاتنه پجراندن با آوایی کی بجارتی تینه سپاندن لسر ین کو امجرا دبیجن گروپین تندری ین چپگر نه ین راستگر و جبر ویه که خویای اف جداهی لسر چاوانی سپاندن یاسی هیا دو دلیک هیا جهیلا ریخستنین مافین سیویل و هر وها بکاتین اتنیکی و هن ریخستنین باوریه و کو پشتگیری ددن وان جور یاسیان مدو پرتوکاندا گلک یاسه هنه کو دکارن تروریزم نافخوایی چارەسەر بکن گلک جوان به بنپیکرنا واره چک و تقمنیان و مجول دبن و لپرانیا ولایتان کو تینه سپاندنجی جزاین سوجین نفرتی هنه لی اف مجاره که ناکوکه کو د مجلس دا تی نقاش کرن که یاسه که زیده کرنا جزاین ترور نافخوایی واره پجراندن آنا امی ببینن که اوی در باس بیانا باشا اگر دنرينا تد اف زيدبونا اصلا انتيسيميتيزم واسلاموفوبيا لامريكا تدبيجا ريد دا يان درفتك دا ريخستنين تندري ين راستغر يانجي شبغر لامريكا كو في فالاهيا هان يان في روشي بكار بينن داكو ايريشا همبر كيمنا توان بكن يان كيمانين اولي يعني نأوينكو صديصة جريدانا وان بجهو مسلمان وعربان هبا. Definitely. We've seen during the بێگومان مەدەدەما ئالۆزیên سڤîلên havîna 2020 de dît çawa tevgerên tundrê yên çepgir û rastgir ew xwepêşandan û mîtîng bi kar anîn ji bo pêkanîna kiryarên tundutijiyê li dijî hikûmetê û her wiha pîlana êrişa Parîsê. Gava em kêşeyên ji derve welat dibînin ku bi mijarên wekû ol an komên etnîkî ve girêdayî ne ew dikarin derbasî Amerîkayê bibin û bihêrin ev grûp endamên xwe ber bi tundutijiyê ve bibin. Başa em yani pirsekê giştî تدبيجه لقل جوهرتنا يعني أجر سياسة أمريكا همبر إسرائيل يعني همبر في شريد نافبر إسرائيل وحماس ده هاتا جوهرتن وشخونها هناك نيشان جوهرتنا وجوداهية ده نافبر حكومة أمريكية وحكومة إسرائيلي همبر شوازي بكار بريفبتشونا في شري دركتنا هو تدبيجه أجر سياسة أمريكا همبر روجاتا نافين يعني همبر في ناكوكي هاتا جوهرتن و باندورك لسر زيدبون يعني كيمبونا انتيسيميتيزم واسلاموفوبيا لفي ولاتي بك دنرينا تده. Yeah, well, certainly any type of U.S. policy or actions that we اره بگومان هر جور سیاست آن کریارین امریکایی آنجی جبو پاراستنا اسرائیلی هل بده باندورک لور لهندر هبه
لە هەردوو ئالیان ژی توندرە و هەنە کو دێڤێ مژارێ ji بۆ berjewendiyên xwe bikar bînin û hin kes jî amade ne giryarên tundutijiyê bikin da ku piştgiriya ramanên xwe bikin û hewl bidin siyaseta hikûmetê biguherînin an bandorê li civakê bikin. Ji ber vê yekê pêwîst e em hişyar bin ka ev pevçûn li derveyî welat çawa dikare bandorê li ser xelkê Amerîkayê bike û bibe sedema kiryarên terorîzma navxweyî. باشە حتانها چ تشتێکی تو وەکو کەسێکی پسپۆر و کۆتە ینی ئەزموناتە حکوومەتێر هەیە و تو وەک شرۆڤەکارشی تا کار کردە دەوێ دۆسەیەدا چ تشتێکێک و حکوومەتە ئەمریکی کەیمانی سەر ئاستا فەدرال نەکریە و دەوێ بکە ji بۆ کۆ ببە بەرسڤەکە کاریگەر هەمبەر وان دیاردەیەن کۆ ئەم بەحساوان دکن. Well, my advice would be to stop the شیرەتا من ئەوە کو بۆمبەبارانە خەلکی سیڤیل لە غەزایê rawestînin û zêdetir balê bidin ser teknolojiya zîrek û operasyonên taybet û her wiha tektîkên rizgarkirina rehîneyan ji ber ku bi kuştina van hemî sivîlan nifşekî din çê dibe ku dikare li rojhilata navîn an li devberên din êrişên terorîst pêk bîne. Ji ber vê yekê divê tekezî li ser alîkariyên mirovahî ji bo kesên ku di nav agir de asê mane bibe û li ser artêşê daxwaz bibe ku operasyonên niştergerî û rast di dijî Hemasê bike. ما بس افتش دفي حكومة أمريكي بك يعني تدبيجش برجو أمريكا بشجريا حكومة إسرائيل دفي شرقي دك تدبيج يعني دفي أمريكا في الشارع الإسرائيل بك كو فان تشتا بكن أولويش خورة. It's to both, and the American government has recently. ji bo her duwane û hikûmeta Amerîkî vê dawiyê jî amaje bi vê rastiyê dike ku pêwîst e sivîlên bêguneh di nav agirê vî şerî de asê nemînin û bêhtir êriş li dijî Hemasê bibin. Şîreta min hem ji hikûmeta Amerîka re û hem jî ji dewleta İsraîlê re ye. باشا ام ورن سر ديس ام فجر سر ناف يعني مجارا ناف امريكا مثلا زيدبونا انتي سيمتزمي لامريكا رولا شخوتا دسبيك بحث كرجي لي استخوازم بكرتي اگر تكارب بحثا رولا ريبرين اولي الهردو اليام بكن مسلمان وينجهو وهلبت ين مسيحيجي رولا وانشيكو كاربن دفي قوناغا نازكو هستيار ده بليزن. So in addition to engaging their ji bilî tevlîkirina yasaddanar û deverên xwe yên têkildar ew dikarin bi hev re bibin yek û alîgerên xwe perwerde bikin piştgiriyê bidin hev gava trajîdiyek hebe eniyeke yekbûyî pêşkêş bikin ku xristiyan misilman û cihû hemû bi hev re li dijî nefretê rawestin û alîgerên xwe fêr bikin çawa cudahiyên hev qebûl bikin û li şûna nefretê ji hev hez bikin. To love one another rather than hate one another. ديرل جونسون بسبوري تندريبونا خوجهي لأمريكا تدمر بوج واشنطن قال لك سباس بو فان شروفي انت